Dîroka meha avdarê. Yekê avdarê sal 1979 koça dawî ya Mele Mistefa Barzanî ye. Sisî avdarê sal 1937an Şoreşa Dêrsimê bi rêveberiya Seyîd Riza dest pê kir. Çarî avdarê sal 1169an koça dawî ya Selaheddîn Eyûbî. Pêncî avdarê sal 1992an veguhestina gora Barzanî û Îdrîs ji Rojhilat anîn Başûrê Kurdistanê. Şeşî avdarê sal 1975an hevpeyvîna Cezayir ji bo çewisandina Şoreşa Barzanî di navbera Îran û Iraqê de. Heftî adarê sal 1925an Şoreşa Şêx Seîd Pîran dest pê kir. Heftî adarê sal 1991an Raperîna Başûrê Kurdistanê li dijî sîstema Be'es li Silêmaniyê dest pê kir. Heştî azarê sal 1921an Şoreşa Nûrî Dêrsimî dest pê kir. Nehî avdarê sal 1989an koça dawî ya hunermendê nemir Mihemed Şêxo. Dehî adarê sal 1920an destxistina mafê Kurdan ji aliyê General Şerîf ji rapora duyem. Yanzdî adarê sal 1974an êrişkirina li dijî Şoreşa Barzanî ji aliyê sîstema Be'es. Danzdî adarê serhildan û raperîna Qamişlo sal 2004. Danzdî adarê sal 1991an raperîna Kerkûk û rêzgarkirina ji bin destê sîstema Be'es. Çardî adarê sal 1933an rojbûna Barzanî ye. Çardî adarê sal 1991an raperîna Duhok û rêzgarkirina ji bin destê Saddam Hussein. Şanzdî adarê sal 1988an bombebarankirina bajarê Helebçe. Bîstî adarê sal 2008an şehîdbûna sê lawên Kurd di şeva cejna Newrozê li Qamişlo. Bîstî adarê komkujiya Hesekê 52 şehîd ya teqîna terorî de jiyana xwe ji dest dan. 21 adarê 612 sal berî zayînê serkeftina Keyxesro li ser Împeratoriyeta Aşûr û avakirina Împeratoriyeta Med. 21 adarê raperîna Kawayê Hesinkar li ser Dehaq û çêbûna cejna Newrozê. 21 adarê agirxistina Mezlûm Dogan bi şahiya Newrozê di girtîgehê de. 23 adarê sal 2002an koça dawî ya helbestvanê Kurd Seydayê Tîrêj Mela Nayif Hiso. 28 adarê sal 1986an şehîdbûna Egîdê Kurd Mehsûm Qurqumaz. 31ê Avdarê sal 1947an daliqandina Serokê Komara Mehabadê Qadî Muhemed.